Îro 89 roj in ji nobeta bendava Tişrînê gelê Kobanê ne. Dema ku tu vê dîlanê dibînê, vê coşê dibînê, vê heyecanê dibînê, yekser her kes nas dike ku Kobanî hatine li ser bendavê. Gelê qehreman, gelê berxwedêr ku îro bi coş û heyecaneke mezin di bin balafirê keşfeyên dagirkeriya Tirkiyê de hatin bendava Tişrînê, bendava berxwedanê. Li vê derê gelê Reqa û Tebqa û Dêrezor û Efrînê hebûn. Xatir ji vê derê xwestin çûn ber bi bajarê xwe ve û niha gelê Kobanê nobetê li bendavê digire. Hevkarê min Çekdar dikare dîmenên rasterast ji we re bide xuyanîkirin. Dîlana Efrînkî hatiye vêxistin û dîlan tê girtin li ser bedena bendavê gelê Kobanê ku ev zêdetirî heft caran e hatine li ser bendavê nobeta xwe digirin. Bi coş, heyecan û moralekî gelekî xurt gel li vê derê nobeta xwe dewam dike. Ya bo silav ji te re. Ser çava halo sala. Ev cara çenda ye Kobanê tê li ser bendavê? Ev cara didiyan ez bi xwe tême em hat li vê derê piştgiriya bendava berxwedanê bikin ji bo. Gelê Kobanê ez bawer im ev zêdeyî şeş cara ye. Rast e ev carê zêdeyî şeş caran e bes xwe ez ev cara didiyan ez têm erê rast e. Em vê derê hatine piştgiriya şervanê xwe bikin ji ber piştgiriya kereba û ava xwe bikin. Em vê derê ne heta rizgarkirina sedê nê elankirin em dev ji axa xwe û seda xwe bernadin. Silav û rêz ji bo gelê me yî Kobanê, silav û rêz ji bo em dixwazin gelê me yî Kurd bi yek bê. Ji bo yeketiya Kurdan bijî. Belê her bijî ji te re gelek spas. Belê bînerên hêja ev e atmosfera gel li baja li hatiye li ser bendavê dîmenê bera bidê xuyanî kirin hevkarê min çekdar dîmenê rasteraj were bidê xuyanî kirin. Li vê derê gel hatiye bi coş heyecanekî mezin gel li ser bendavê nobeta xwe dewam dike bi sloganên bijî berxwedana Qesedê bijî berxwedana YPJ gel li vê derê nobetê digire. Yadê silav. Berxwedana Qesedê. Her bijî ji te re. Yanê tu dixwazî çi bikî? Qesade ez hatime bindava şehîdan. Li ber tola şehîda bim. Heya nuqta xwe di me de heye em li pey tola şehîda bine. Em pê nagerin. Illa heya heyfê şehîda em hildînin. Dixwazî çi bêjî? Dixwazim em qeseda xwe Em dixwazin qeseda me bi ser keve, qeseda me xwe biştîne. Em dixwazin bendava xwe biştînî, bendav bendava me. A kesî tiştek dîtine, bendava me, bendava me. Berxwedana qesedê, berxwedana qesedê bijî, bijî, bijî. Bijî ji te re yadê belê. Bînerên hêja ev e atmosfera roja. Xweş e, milet gî kêfxweş e. Em te qeseda înşallah bi ser keve û înşallah me biştînin. Her bijî, her bijî ji te re jî yadê belê belê bînerên hêja ev atmosfera hatina gelê Kobanê di roja 89an de gel li nobeta xwe li ser vê bendavê dewam dike bi coş û heyecanekî gelekî mezin gel piştgirtiya xwe ya bi hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê re nû dike û careke din nobeta xwe li ser bendavê dewam dike.